دەستپێکا ساڵا خوێندنێ بڕاستیژی ساڵێکی خوێندنێ برێک و پێک هات بەکردن لە هەمی کانتۆنین مە پەروەردە برەنگێکی ڕاست و درست و ئەکتیف هاتەکردن ji ber ku hem jî sala xwendinê salekî ku minhacî wekî derbasî kantonên dijî bûn. Ji ber îro em kantona Cezîrê, kantona Furatê minhacê rêveberiya Xweser ji yekê heta refa duwazda ye. Li kantona Tebqayê îsal di sala xwendinê ew jî bû ji refa yekê heta refa duwazda. Li Dêre Zorê ji refa yekê heta şeşa hate derbaskirin. Li kantona Reqayê ji refa yek heta neh minhacên rêveberiya Xweser bû. Xwe ev jî kar û xebat jêr divê, perwerdekirin jêr divê, şopandinek jêr divê, baldariyek jêr divê, aliyên saziya minhaca kar û xebatê xwe guhertinê kirin û hîn jî berdewam me got ser sê sala stratîjî ye ku ev minhac were guhertin. Hem jî aliyê çapa pirtûka carcana derengmayîn jî dimîne rastî jî ji ber ku hejmarê çapa pirtûka jî pir bûye li ser asta Bakurûjilatê Sûriyê û hinek zor û zehmetiyên ku em dorpêçkirîne di Bakurûjilatê Sûriyê de êrîş pir hene ji bo vê yekê hinekî carna dereng jî dimîne lê em hewl didin ku di dema wê de jî yan jî derengmayînekî hinek hebe jî pirtûk jî têkevin destê xwendekara.